پشتی داگیرکریya Tirkiye ji serêkaniyê û girê spîre. Bo yekemîn car hêzên Rûsî rêka umfor bo çûn û hatina sivîlan vedikin. Hin kamyon û otomobîlên sivîlan ji Ên Îsayê gihiştin bajarê Tiltemer. Xelkên Rojava dibêjin ku baweriya wan bi ewlehiya vê rêkê nayê. Ji ber hebûna grûpên çekdar yên opozisyonê nêzî rêka umfor. يعني او چتانا سرن او ام بيجن اي حركي او گيش چتانه باوري ما چتانا كان غير ورا گرتن پیشياما ام نزانن چه مفاجاه الپیشياما هل سر يعني احتمال امرن به اوانال سگني بن وقفه خك تشيبه قام چبكر يعني ازنا باور ام ترسل سه اوي ما سيفيل هرن گهنك تك پیشيا سياري ما پیشيا اليات ما پیشيا مره بري گندي ما وما گندي ما گشچون بمنطقه Ji sayloyên gundê Aliya ta nêzî gundê Şeregirak rêka umfor dibin destê Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve ye. Hêzên Rûsî dibêjin ku wan rêkeftin li gel aliyê Tirkî kiriye da sivîlan ser rêka umfor bibin û bînin. Bêygo kesek rêgiriyê li wan bike, pirsgirêkan bo wan derxîne û êrişî wan bike. Ну, в первую очередь хочется сказать, что была достигнута دەستپێکێ دixwazim bibêjim kolgel aliyê Tirkî gehiştina rêkeftinê ji bo dabînkirina asayişê bo çûn û hatina rûniştvanan bi çavdêriya hêzên çekdar yên Rûsî. Li rêbendan teknîka bergirî û gulenebir hatiye dabînkirin ji ber ku ew welatiyên li nav rêbendan parastî bin hem ji aliyê Rûsyê jî û hem jî ji aliyê Tirkiyê. Li gorî plana heyî, rojane dimjmêrine hê sibahan, karwanek dê ji Tiltemer ber bi aliyê Ên Îsayê ve biçe. Her wiha karwanek ji Ên Îsa dê were Tiltemer. û hêzên Rûsî jî dê li gel van karwana bin. Lê ta kengî ev proje dê berdewam be, nediyar e. Her wiha hînto helwest ji alî Amerîka ve derneketiye. Ji ber ku Amerîka jî li vê deverê ye. û rêgiriyê ber hêzên Rûsî jî dikin. Bi taybetî li ser rêka umfor ya gobûye pirsgirêkek sereke di navbera Tirkiye, Rûsya û Amerîka de. Ekrem Salih Kurdistan 24 derdora bajarê Tiltemer.